Rêz û silav arasteyî hewa bim bînerên hêja bînerên kenalê Badînan Saet xoşhalim ku dê xelekê katî de ji bernameyê êvara Badînan ez hatime xizmeta hewayên berêz. Hîviya wê yekê ku ew babete di vê xelekê de me bo hewa me dekirî bibite cihê razemendî hewa û em bişên xizmeta hewayên berêz bikin. Azîzan babetê me yê vê xelekê dê taybet bi bi rewş û du mahîk pêş hat li bajêrê Kobanê. Bo vê mijarê jî helbet me mêvandariya nivêser Rêber Hebûn kiriye. Mamosta tu gelek bi xêr hatî. Saxî. Helbet bîneran hin jî dişên bi rêya wan jimarê li ser şaşê diyar peywendiyê digel me de bikin û serinc û têbînî û pirsiyarên xwe arasteyê mêvanê me bikin. Kak Rêber eger destpêkê em bêne ser pirsiyarê xwe em bêne ser cografiya bajêrê Kobanê. Pênasekê bide cografiya bajêrê Kobanê. Belê ez destpêkê spasiya kenalê we dikim, kenala Bahdînan. Ser vê derfetê dayê min ji bo ez bi şêweyekî bi giştî Ez nerînê xwe û rewşê we vê vê bûyerê bidim, bûyereke herî dijwar ser navçeya Kobanî hatî qewimandin û berî wê jî gelek devera Rojavayê Kurdistanê hatibû wêrankirin ji hember ev êrîşê tariyê êrîşê olperestê DAIŞ'ê. Destpêkê pirsa te ser ev cografiya Derbarê cografiyê di rewşê Kobanî. Kobanî dikarî bêjî di gelek bajarokên bajarên ereb di derdorê de hene. Yanî ez karim bêjim ti rêyeke navbera Efrînê û Kobanî nîne. Ji ber çi? Ji ber ev ji rewşa ji dema 62 dema hîzama erebî ev tişta hîşt yanî gelek kesin ereb Wek bi sedemê rejîmê, ev siyaseta rejîmê şofînîzm bû. Ji bo dorbê pêşkê Kurda yanî hema çi kesên Ereb têkê nav wan de. Meselen Girê Spî em karin bêjin Gire Spî bi xwe devereke Kurdî ye. Nê bi xwe Gire Spî nê bi Erebî dibêjin Tel Abyad. Ew jî pir hijmarek rejîmê Sûrî pir hijmar kirinekî ji dema ji 40 sal û berî wê jî. Ev siyaseta hatibû meşandin. Karî bêjî Cerablus derdorê wê ye, bajara Cerablusê û bajara Minbicê û deverên gundê wê. Heta navçeya Şiyûx vayê ê tabea bajarê Kobanî ew jî karî bêjî piranî ereb jê ketinêkî. Bi rastî karî bêjî cîografiya Kobanî derdorê wê piranî ereb in. Milê Cerablusê. Û di milê hinek gundewarên ereb in. Belê. Mamosta eger bîne ser pêşhatên nûke li bajêrayê Kobanê yan dumahîk pêşhat çi ne li bajêrê Kobanê? Wek ku hûn jî dinasin jî bi rastî rewşa Kobanî di vê demê de bêtir zehmetî tê heye. Ji ber ev êrîşa bi rengekî zexm û giran êrîş dike. Ne bi rengê ê me nas kiribû. Yanî niha herî çekê giran dest vê êrîşê de. Ji bi rengekî ne zindî rejîma Sûrî ev selehê xwe di nav bajarê Tebqayê û bajarê Reqa ew selehê xwe bi rengekî ne zindî radestî êrîşê DAIŞ'ê kiribû. Heta bi vê çekê ê hinek jê jî ji Mûsilê anîbûn dema leşkerê Iraqî vekişiya. Gelek leşker gelek çek çekên ne normal kete destê DAIŞ'ê. Ew hişt ev êrîşa bi rengekî dijwar were ser Kobanê. Ji ber jî parastin kêm bû û gelek sedemên siyasî jî hene. Her kes êdî dinasê ev tişta. Ew hişt yanî bi qelsî Ev berxwedana berê dewam kirin. Ez mixabin, sed carê mixabin. Hîro Kobanê giha rewşa herî dijwar û herî xerab. Lê tiştê hanî pêwîst hîro hemû hêzên siyasî Kurd û û ez di vê mijarê de jî bangawaziyê Seroketiya Herêma Kurdistanê dikim. Îro pêşgîrî bide gelê me, gelê Kobanî. Belê. Ji ber ev xeteriya, ev metirsiya ne ser deverekê ye bi xwe. Ev metirsiya gelek yanî gelek bingehîn e ji ber ka Kobanî bi rastî biçe. Û em jî naxwazin biçe teman wê Rojava jî teke etî kevê vê aloziyê bi rastî jî êrîşa DAIŞ'ê ne ser aliyê Kobanî tenê tê meşandin. Ser aliyê Hesekê wek em nûçeyan dimeyzînin yanî êrîşeke bi rastî gelek zehmet e. Û bi rastî ka Kurd hemû dest nebin yek dest nebin yek rêbaz dijî vê êrîşê bi rastî wê Gelek ziyan wê werin Kurda bi rastî. Bi taybetî Kurdê Rojava. Belê. Kak Rêber tu wek bû nivîserek bi dîtina te bû çi ev rewşa li Kobanê peyda bû? Bi rastî ev rewşa hate peyda bû ji ber karî bêjî pîlanek heye ji ji kesên hanî mesin naxwazin em bêjin Kurd aram bin. Ji ber deverê herî aram di destpêkê ev şoreşa Sûrî deverê herî aram deverê Rojava bû. Hemû kesên Ereb ê kesê hanê deverê wan hatibûn bombekirin û xerak wêrankirin hatin xwe bi Rojavayê Kurdistanê girtin. Wek çawa di Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê bû deverek ji hemû kesê hanê ji êrîşê zordariyê bazdayê û xwe bi cih kir. Ji ber deverê me yê Kurd bi rastî devereke aram bû. Û ev êrîşa jî yanî em nizanin pir tiştê wan ez ne wek şîrovekê şîrovekarekî siyasî me heta ez lêkolîn bikim ez pir lêgerînê da ne ne ewqasê me karim bêjim bi giştî armanca va êrîşa wêrankirina destketiyê Kurd a. Naxwazin Kurd hîro bibin xwedî xwedî serxwebûnek, xwedî xwedî taybetmendiyek, xwedî tiştek yanî dixwazin tim rê ber Kurda bigirin. Belê. Kak Rêber, li vê rê piştî ku ev rewşa hatiye pêş û çekdarên terorîst lê DAIŞ rû li Kobanê girtî, li vê rê çiya pêdiviye bihête kirin da ku bajêrê Kobanê bihête parastin ji destê çekdarên terorîst yên DAIŞ? Bi rastî ez spasiya xêrxwaziya Barzanî dikim çi çi pêşgerî vê demê dawî gihane Kobanî û beşek jê jî giha penaberê Kobanî. Yanî ev tişta bi rastî baş e. Lê em dixwazin va tişta hertim berdewam bibe. Ne ser awayê mirovî tenê jî, ez lê belê ser awayê leşkerî, ser awayê hêzkirinê hêzên kurdî karibin roleke xwe yê bingehîn bilîzin ser asta vê berxwedaniyê ê di vê demê çêdibe bi rastî. Belê. Kak Rêberek em bêne li ser berxwedana Kobanê piştî çekdarên terorîst yên DAIŞ hêriş birîne ser Kobanê berxwedana bajêrê Kobanê bi çi şêweyekî bû? Bi rastî ev ev a gel bû. Berxwedaniya gelê Kobanî bû. Yanî bê em bêjin yanî ti hêzek bi nav bikê lê ji xwe re vê vî tiştî bibê ino ev me va hêz me va çêkirî va şoreşa bir na ev berxwedaniya berxwedaniya gelê Kobanî bû. Yanî tiştekî xwezayî ye dema êrîşek tê cihekê yan malekê meselen hîro êrîşek hate mala te tu tiştekî pêwîst tiştekî normal e tu piştgiriya xwe bikî dijî vê êrîşê rabî. Temamen wisa va tişta li Kobanî çêbû. Êrîşek bi vê dijwartê çêbû hemû kesên gelê Kobanî çi aliyê wan î siyasî hebe yan bîrdozî hebe hemû xwe amade kirin dijî vê êrîşê sekiniyan. Ji ber va êrîşa ne dijî aliyeke siyasî ye, ne ne dijî partiyeke siyasî ye, dijî kurdayetî ye. Gerek em vê heqîqetê her tim diyar bikin, em vê rastiyê bînin pêş çavê xwe. Belê. Yanî îro ne rewşa ne îro ne dema mirov bifikire di pirsgirêkên teng partiyetî. Îro demê me demeke ne normal e. Dema îro îro mafê Kurd mafê gelê Kurd hat xuyakirin bi vê bûyerê. Bi rastî ev êrîşa girîngiyê girîngiyê yekbûnê da me. Belê. Kak Rêber, tu wekû nivîserek bi dîtina te merema çekdaran çi bû ku rûy li bajêrê Kobanê bigirin? Yanî wan bi çi merem hêriş înîne ser bajêrê Kobanê? Ew bi rastî dixwazin di vê êrîşê ser bajarê Kobanê Rojava parçe bikin, nehêlin herêma Cizîrê bike û herêma Efrînê bigihin hev. Ev jî êrîşkirina bajarê Kobanê dibe destpêka Destpêka qetliamê, destpêka komkujiyê, destpêka hilweşandina. Hilweşandina nirxên Kurdê Rojava. Li vêrê çiya pêtiviye bihête kirin da ku ev merema ev çekdarên terorîstî pê hatin ku neşên bi wê meremê rabibin yan jî ku neşên bigihine wê armancê ew ew wan hêriş bo ser bajêrê Kobanê înayî. Çiya giring e bihête kirin, çiya pêdivî ye? Pêdivî ye bi rastî em di vê demê me yê hesas de û min ji destpêkê vê jî got, yekbûn ew pêdivî ye. Bi rastî yekbûn merhema çi nakokî ye hebe? Yekbûn. Yekbûna gelê Kurd, yekbûna hêzên Kurd îro di vê demê me yî niha karibin dest bidin hevdin, karibin ne dema mirov berjewendiyê xwe yê kesayetî bimeşîne yan dema mirov bêje ev ev ji sedemê vê aliyê wilo çêbû, sedemê wê aliyê wê çi çêbû. Gerek di vê demê em hemû nakokiyên xwe deynin aliyekî û dest bidin hevdin. Îro rola yekbûna û yekîtiyê û yekrêziya gelê Kurd e. Heger em di vê demê, em di vê derfetê em nebin yekdest, bi rastî wê yek bi yek em ê biçin. Kak Rêber, stratîjiya Kobanê di nûke de ji bo Kurdan çend ya giring e? Çawa? Stratîjiya Kurdan li Kobanê çend ya giring e di nûke de bo Kurdan? Bi rastî gerek stratejiyeke nav stratejiyeke stratejiyeke netewî nû were xurtkirin. Bi rastî gerek bi rengekî leztirîn alîkarî were Kobanî, alîkarî di hemû derbaran ne di derbarê mirovî tenê bi rastî ji ber em di vê demê bi rastî demeke gelek zehmet e. Gelê me yê Kobanî di kolanan de dirazin, kes destek nade wan. Bi rastî mixabin dewleteke wek Tirkiye em yanî em jê dixwazin roleke jê ji wan çêtir bilîze. Yanî ev mersela Neberçavbûn dike çûnê terorê derdorê sînorê wê çûn û hatinê wê. Em dixwazin bêtir sînorê xwe çavdêrî lê bike û nehêlê. Yan ez karim bêjim bi rastî tiştê karê hikûmeta Erdogan di vê fetrê ne bi wê ne bi wê astê ê hemû mirov dixwazin. Yanî em dibêjin gerek di vê halê de rê nede hêzê DAIŞ heta bi keyfa xwe herê were êrîş bike û bi rengekî berçav ji ber hîro Kobanî herê sînorê wê jî xeteriyê de. Hemû deverên Tirk jî ew jî xeteriyê de. Yanî ez bêjim wek rêxistina DAIŞ bê ol e hema çi dewlet bê, çi rêxistin bê, çi dever bê tinê pêş çavê xwe. Ji ber ew dijminatiyê bi tevahî cîhanê re kirî. Belê. Kak Rêber rengê bêne ser komdengiya Kurda li vêrê çetiya pêdiviyê ku Kurd êk deng bin ji bo berevanî kirin ji deverên Kurdî. Bi rastî ez wek hemwelatiyekî ez bêjim hîro bi rastî em gerek lez bikin. Yanî îhtîmaleke gelek em niha diaxivin û Kobanî ber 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 çûnê be yanî. Hemû derfet hatine girtin. Bi rastî em bê bêjin çima we berê nekirî, çima pişt ra em bê em ji dûrî va mijara, dûrî va axaftinan herin ji ber bê bêwate ne di vê demê me de. Demê me niha gerek hemû hêzên siyasî dest bidin hevdu bi çi awayî bê. Heta yek leşger, yek hêz çêkin. Bila hevbeşî bê jî hêzeke hevbeş bê, karibê dijî hemû dijminên Kurd û Kurdistanê bisekinîne. Û ez vê di vê demê de û di birêye kanalê we de ez bagawaziya nav netewî yekbûyî dikim. Hîro gerek erkê xwe yê mirovî rast bike û alîkariyê xwe xurt bike û bi rastî jî werê hawarê Kobaniyan. Ji ber hemû penaber in, hemû bêwar in, bêcih in. Yanî kes kes nîne. Û di vir de jî ez dibêjim jî heger em di vê derfetê de em tiştekî ji bo xwe, ji bo pêşerojê xwe, ji bo dîroka xwe em çê nekin, ti cih çi cih ji me re nemîne. Yanî wê her tim laneta dîrokê li me were. Laneta dubarekirina dîrokê. Yanî tiştekî pir pir nexweş e wextî dîrok ser gelekî were dubarekirin weke weke berê yanî. Em dixwazin tiştekî nû biçespînin ji bo paşeroja me yê Kurd. Kak Rêber eger bihîne ser komdengiya Kurdan careka dî bi dîtina te di vî wezî de di vî barûdoxî de em Kurd çend şiyayîne di êk deng bîn? Çawa? Êk dengiya Kurdan em bihîne ser te amaje pê kir ku gelek ya pêtivî ye em hemî Kurd êk deng bîn. Li vê rê tu êk dengiya me çawa dibînî? Tu dibînî ku em şiyayîne hemî em hemî êk bigirîn û em hemî êk deng bîn yan jî ne? Helbet hemû gelê Kurdistanê bi hevdu hest dibin û niha ji her kurdek pirskî tu amadeyî hîro piştgiriya navçeyeke kurdî were wêrankirin, tu amadeyî piştgiriyê wê bikî wê ji te re bêjê belê. Kurd hemû jîhatîbûna yekbûnê cem wan heye. Ji ber bi sedemê gelek zehmetî û gelek êş û gelek bûyer li wan hatî derbaskirine ev tişta cem hemû welatiyê Kurda heye. Lê piçek yanî tiştekî normal e ev nakokî yanî wê her dever de hene lê mirov gerek ji bo yekbûnê ji bo berjewandiya bi gihîştî piçek tenazul bike ser hinek tiştên yanî biçûk wek girêdayîne bi berjewendiyê bi rastî. Eger em bihîne ser pişikdariya hêzên nîvdewletî bo bajarê Kobanê bi çi şêweyek bûn? Ez dibêjim gerek bi şêweyekî rêxistinkirî be. Ji ber wextê bombebaran werin avêtin digele bi hinek cihên hesas DAIŞ'ê gerek ev tişta were tensîqkirin. Artêşê Azad ra bi bi hêzê hay nihay şer dike, hêzê bejayî ê şer dike, gerek em bêjin wek îtîfaq neka bi wan da hebe. Ji ber hîro tu bombebaraneke ezmanî êrîş kî û ev sûd negire yan nehêlê êrîşê DAIŞ'ê paş ve biçe, ma bê wate dibe va bombebarankirina. Belê. Kak Rêberek bêne ser metirsiya çekdarên tîroristî yên DAIŞ di nûke de li ser Kobanê çend metirsî heye? Bi rastî metirsiya xwe zehmet e. Yanî ez tiştekî tenê heye Kurd Kurdê Kobanê yanî hemû derketin nebû wek Şengal. Belê. Yanî piçek piçek yanî siviktir bû. Yanî mirovê gelê me yê Kurd sûd girtin ji serpêhatiyê hate ser xelkê Şingalê. Hemû çûn. Lê hîro ez karim bêjim. Kobanî wek em bêjin navçeyeke stratejîk e. Hîro were were rûxandin, were dîkeve dest çekdarên DAIŞ'ê wê wê pir encamên neyînî çêbibin ser hemû Kurda û mersela êno tu ji nû ve Hêzê xwe yekî û werê êrîş bikî wê zehmet bê. Wê demek jî bixwe ez bawer im. Belê. Kak Rêber vêrê çi giring e ya pêtivî ye em bikin da ku bajarê Kobanê neyete rûxandin wekî cenabê te amaje pê kirî? Wek me got yanî tiştê herî baş gerek em bêjin hîro tiştekî yanî em bêjin baş bû, erînî bû wextê em bêjin Encûmana Neteweyî ragihand hêzek xwe leşkerî lê ev tişta ne tenê ne kafî ye ez bawer im. Gerek ev tişta bileztirîn were amadekirin û were pêkanîn. Ji bo em em pir xwe mijûl nekin yanî bi bi axaftinan û em bêjin em ê hîro wilo bikin û wisa bikin gerek hemû tişt bi rengekî zindî be û pratîk be. Ne tiştekî em bêjin were gotin û Te ji ber hîro te çi çiqas bêjî îro siba îro siba ez e bikim dem nîne. Ne dema mirov bi rengekî fereh û yanî bêjî ez kê wilo bikim wilo bikim. Hemû tişt gerek leztirîn bê. Belê peywendiyeka di gel me de kekê Barzan fermo. Baştir û xweştir. Birayê berez destxweşî tiwereke lê dikim. Bi rastî tiwereke li şûnê xwe yê de ye. Zor bi xêrhatinî ew birayê berrêz eşekam. Belê. Li wê re pirsyarem bo birayê berrêz. Belê. Aya hizbekanê her çar parçeyê Kurdistane. Belê. Be Yeketî û be Partî û be YPK û be PKK û be her hemûyano aya berpirs nîn li ber dewrî mêjû de emroka ke DAIŞ îstîfadeyekî zorî li ême kردûwe be min be belgewa ew qiseyet bo ekem bo nimûne YPK hat bo Şingarewa bi alemî hizbekey xoyewa bo nimûne Partî bi heman hala بۆ نموونە یەکێتی بە هەمان حاڵە لە منتەقەی کەرکوکایە. یەعنی بەسیترین شت ئەمڕۆکە ئایا ئێمە پێویست دەکا شەڕی حزبایەتی ناو خۆمانەوە بکەین یان پێویست دەکا ئێمە لە بەرامبەر داعشا بوەستینەوە؟ بۆ نموونە بەم ئاخیرەکە کە نێچیروان بارزانی دوو بەرپرسی یەکێتی لێرە تۆمار تۆمەتبار کرد ئایا ئەمە گا ئەمە بەغا یان عەرەبەکان یان داعشەکان گاڵتە بە چارەسەرکردنی کوردا ناکەن؟ ئایا ئێمە ڕاستیەکە ئێمە بەڕاستی ئێمە کۆیلەی عەڕەبەکان و داعشەکان نین کە داعش ئیسفادەمان لێ دەکا و کە عەرەبەکان ئیسفادەمان لێ دەکەن ئێمە ناو خۆمانەوە یەک زاڵ بووین بەسەر یەکەوە یەک یەک هەر کەسێک یەکی تۆمەت بار ئەکەین پارتی خۆی لە یەکێتی باشتر ئەکا یەکێتی خۆی لە پارتی باشتر ئەکا یەپەکە بەهەمان حاڵە ئایا ئەگەر یەپەکە باشتر بێ یان یەکێتی باشتر بێ یان پارتی باشتر بێ بۆ ئەمڕۆکە یەکوتری تۆمار ئەکەن ئەگەر یەکوتر یەکوتریشی تۆمان بار نەکەن بۆ بە عەڵەمی حزبەکانی خۆیانەوە ئەچن بۆ بەرەکانی جەنگەوە هیوادارم ئەم برای بەڕێزەم وڵامی ئەمەم باتەوە ئایا لەبەر بەس ئاخر قسەکەم وان بەرپرس نین لە مێژوو و لە خەڵکی ئەم ئەم چوار پارچەی کوردستانە کە ئەمڕۆکە قەیرانیان بۆ ئێمە دروست کردوە بۆ ئێمەی هاوڵاتی بێ دەستهەڵات. سپاس بۆ تەوەرەکەت برای بەلێ زۆر سپاس بۆ تە کاکێ بارزان پەیوەندیەکەت دیت گەل مە دایە کاکێ مستەفا فەرموو. مەرحەبا برا باشی؟ گەلەک ساغ بێ تو چاوانێ؟ برا نسبەت بۆ ڤی شەڕێ شەڕێ داعشێ نسبەت کۆبانێ. بەلێ. کۆبانێ ئەم هەمیت عاجزین بۆ کۆبانێ فەرقا کۆبانێ و مهابات و باشوور و باکوور و دیاربەکر و هەمی کورد نینە. بەلێ. فەرقا هەمی کوردان نینە. بەلێ. و ئەگەر ئەگەر ڤێ گاڤێ تارێت هەڤپەیمانا لێت دەن ئەگەر ئەگەر جەنابێ سەرۆکی نەبا یەک تارێ و یەک دەولەتێ ژی خۆ لمە نەدکرا خودان کۆبانێ قەسرێل داعشێ تێتان بێت پشتەڤانیا هەرێما کوردستانێ بکەت ئەڤە خر سەر خەماتی جەنابێ سەرۆکێ وێ هە جەنابێ سەرۆکێ بخۆی ل ڕەبیعەت بەرەێ دا جەپەی وێ هەنێ یل بەر سینگا دوژمنی دگریتن ئەو کوڕ ڤە شێخ مەنسوور ڤە پەمی ڤە ئەم هەمی پشتەڤانێ باکوورین باشوورین ڕوژهەلاتین ڕوژاڤانە فەرقا باشوور و ڕوژاڤا نینە بلا سیاسەتێ نەکەن بۆ تشتەکە وێدی ئەو کابرای بەرینی کە بەحسێ پەیوەندیت یەکەتی و پارتیت کرد چ ناوبەینا پارتی و یەکەتی دانام ئەم هەمی کوردین ئەز پارتی بم تو یەکەتی بێ هەمی کوردن ئەم هەمی بۆ ڕوژاڤا عاجزین بلا کەس ڤێگاڤێ خوا شەریف نەکەتان ئەوێدیا یەپەکێ بکەت مەتحف یەپەکێ بکەت یەپەکێ وەل وەل کوردستانا با یا ڕوژاڤا کرد. بەلێ کەکێ مستەفا ڤێرێ ڤێرێ دەنگێ مە دگەل دەنگێ تەیە ئەم ژی وێ داخواز دکەین کو ئەم هەمی کورد ئێک دەنگ بین وەکێ جەنابێ تە ژنو کە ئاماژە پێ کری کو بلا ئەم هەمی ئێک دەنگ بین نەکو ئەم بێژین پارتی یان ئێکەتی یان ڤێ حزبێ وەکێ جە نوکە تە بخۆ ژی گوت یەپەکێ بو سەبەبێ هندێ کو ڕوژاڤا بێتە خراب کرن بلا ڤێرێ ئەم هەمی دەنگێ مە هەمیو ئێک بیت ئەم هەمی ئێک دەنگ و ئێک دەست بشێن بەرەڤانیێ ژ ئاخا هەرێما کوردستانێ بکەین بگشتی تە چ پرسیارش مێڤانێ مە نەبوون کەکێ مستەفا؟ بەلێ زۆر سپاس بۆ تای کەکێ مستەفا. مامۆستا گەر بێنە سەر پرسیارە کەکێ بارزان وی ئاماژە پێ کرد کو بدیتنا دە تو نابینی حزبێن me yên her çar parçên Kurdistanê sebebê reîsî ne ku yan jî hokarin ku ev çekdarên terorîstiyên Daîş bihêne rû li Herêma Kurdistanê bigirin. Ji ber ku heger em bibînîn her hizbek her layanekê pişikdariyê di şerê de bike dibîtin bi bîr û boçûnekî yan bi alayekî Heger çi nebîtinan bi remzekî ku bizane ku ev e hêza kîş hizbê ye. Yanî vêrê ew amaje biket ku em Kurd ne êk dengîn yan dîtina te kanê ev e dibîte hokar ku çekdarên terorîstî yên DAIŞ bişên pitir kontrola Herêma Kurdistanê bikin. Bi rastî ez pir nadim yanî em bêjin Hêzê me yê kurdî yan partiyê me yê siyasî ez bawer im yanî xwedî serpêhatiyî ne. Lê tu bixwazî nexwazî nakokiyê siyasî yanî carne dibin sedemeke bingehîn ji bo qelsbûnê tevgera kurdî. Di derbarê leşkerî, di derbarê siyasî, heta derbalê derbalê diplomasî jî. Belê. Ev tişta jî gelek sedemên xwe hene. Yanî beşek jê girêdayîne bi bi rewşa bi giştî ve. Rewşa siyasî bi giştî. Ji bo ji bo vê jî ez bêjim yanî û hîro di hember vê êrîşê hanî hovane ev êrîşa ne ser Kurda tenê ye. Ser hemû devera hatî qewimandin û şolandin. Û wek gelê Kurd wek hemû gelê navê navçeyê de ew jî gelek ziyan dan û gelek êşî dan. Lê em di vê demê em dixwazin rast e nakokiyê siyasî rolekê dilîze ji bo qelsbûna eda yanî karê siyasî û karê ji bo ji bo berjewendiyê gel. Rast e, lawaz dike. Lê tiştî em dixwazin hewl bidinê kî wînin ziman ser, îro hîro mirov karê gelek aroziya deynê alîkî, karê çareseriyekê jê re wînê. Lê em dixwazin piçek dem kurt e û demekî zehmet em nehatiye dilîzin. Taban ew jî encamê xwe jî hene, netaicê xwe hene. Di demê berê de Tedbîr nehat standin bi rengekî karibin Kurd hîro pêşgiriyê xwe bikin. Ev jî yanî ez karim bêjim gelek sedemên xwe hene. Ne bes sedemê navbera partiyan. Na. Sedemê xwe pir girêdayî ne bi rewşa gihîştî. Hê çêdibe di hemû deverê Rojhilata Navîn bigihîştî. Kak li berhengê bêne li ser careka dî her vê pirsiyarê ve çi bihête kirin da ku ev nakokiyên siyasî di navbera hizbên me yên Kurdistanî de nemînin? Bi rastî ez bawer im yanî wextê mirov bi hestê netewiyetê raman bê û ev hesta bişuxilînê û ser mijûl bê û û em bêjin bigihê rolekê projeyeke netewî hemû destekê Kurda wînên hev û hevrarûnin û karibin yek biryar deynin û karibin hemû pirsgirêkê nav Kurda de diqewimê ser asta her çar parçeyê Kurdistanê karibin şîrove bikin bi rengekî rasteqîn. Ku karibin ser wê ser wê bingehê bigihên biryareke netewî. Belê. Kak Rêbereng bêne ser hestê netewatiyê bi dîtina te wek nivîserek çend hestê netewatiyê li dev takê Kurd yê berz e? Bi rastî em di demê me de niha em bêjin di nav waqeyê me, waqeyê siyasî di nav Kurda. Ez karim bêjim Ê hişt em bigihên vê rewşê aloz ew bi xwe ne hestê netewî bû. Rast cilkekî netewî lê kiribûn lê bi rastî ne ne hesteke netewiyê zelal bû. Heger hesteke netewiyê zelal ba bi rastî wê Kurd karibana yanî xwe qebûlkirin bidana ser asta cîhanê. Belê. Ev nakokiya nehatin qelskirin, nehatin ewkirin. Yanî him derfet çênebû, him çarçove ji wanî mestir bû. Yanî sedem gelek in. Lê tiştê em niha dixwazin hemû hêzên kurdî bigihên biryarekê. Biryarekê karibin ev êrîşa Kêm bi kêmayî bi kêmayî ev êrîşa dûrê deverê kurdî xin. Belê. Mamosta wekî cenabê te amaje pê kirî ku ew heta nûke em gehiştîn ne ku hestekê netewayetî bû. Baş e eger ev e ne hestê netewayetî bît baş e çi ye? Bi rastî çi heye yanî ez dibêjim yanî ev hestê netewayetî dihêlê mirov bigihê Merhela karibê navçeyê xwe biparêzê, karibê çareserî deynê, karibê hemû yanî beşdar bike hemû hêzê siyasî di nav Rojavayê Kurdistanê bi rastî gelek nakokiyê bêtir çêbûn ew ew hişt mirovê Kurd yanî tîkevê koçberiyeke milê derûnî de. Yanî Penaberî jê jê peyda bû, wendabûn jê peyda bû û derbiderî jî jê peyda bû. Lê em dixwazin îro Ser va tiştana hemû bisekinin û karibin êrîşî ev nexweşiya bikin. Kak Rêber li berî nike cenabê te amaje pê kir ku ya pêdiviye bi zîtirîn dem layenên siyasî bigehine biryarekê. Bes tu nabînî ku zoriya pêdivî bû li berî nike em gehiştbane biryarekê, gehiştbane komdengiyekê. Bi rastî ew ew yek ji wa pirsê hanê mirov tîne serê xwe. Lê bi vê pirsê tenê mirov nikare bigihê çareseriyekê. Lê karê hîro vê vê bûyerê qezinc kê. Çawa qezinc kê? Hemû Kurda wînê hev. Kak li berhengeyan bihêne dîsa me li ser bajêrê Kobanê û hêrişên çekdarên terorîstî yên DAIŞ bi dîtina te wek nivîserek ta kengî ev hêrişe dê li ser Kobanê di berdewam bin? Bi rastî armanca wan ji vê êrişê hê ketina Kobanî. Belê. Yanî wê berdewam bê heta Kobanî bikeve û piştre jî wê çavê xwe bidin Efrînê, wê çavê xwe bidin deverên din Cezîrê heta hemû Rojavayê Kurdistanê dagirker bikin. Belê li vêrê ew dişên ku bajarê Kobanê kontrol bikin. Çawa? Çekdarên terorîst yên DAIŞ dişên bajarê Kobanê kontrol bikin heta ku çav li deverên din Kurdî bigirin. Bi rastî ew gelek deverê sînorî berê dagir kiribûn. Belê. Niha meselen devera Rebîa ket kontrolan îro pêşmerge pêşmergeyê Rojava pêşmergaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî tiştekî baş kiribû. Belê. Ev cih ev deverê sînorî Belê. azad kiribû û ev tişta jî dibe tiştekî destketiyekê ji bo me û dibe piştgiriyekê ji bo berxwedaniya Rojava. Belê. Yanî çi ber çi tiştekî çi serkeftbûnekê çêbibe di devereke Kurdî bervajî wê sûdê wê tê ser deverê Kurdî yê din. Belê. Û bervajî yanî li eks sehî. Yanî hîro em gelek şehnaz bûn. Deverê me yê Kurdî hîro têne rizgarkirin. Belê. Ev sê gundê hatin rizgarkirin bi destê va kesên va şervanên Êzîdî tiştekî pir baş bû. Belê. Û ez dîsa jî careke din dubare dikim bangawaziya xwe ji Serokêtiya Herêma Kurdistan Serok Mesûd Barzanî hîro wek biye ji me re wek hadînakê ji ji hemû karên me yî ji bo netewiyê pêş da. Em ez bangawaziya seroketiyê dikim karibe dest bide berxwedanî berxwedaniyê Kobanî hîro ez bawer im hemû xelk xortê Kobanî ne li eno çi dest ne destekê tu partî tu ewê hemû berxwedanî dikin ji bo aramî ji bo ev êrîşa ret bikin. Ji ber ev êrîşa ne ser partiyekî ser hemû e. Belê. Kak Rêber heger bihêne li ser Tirkiya û piştevaniya wê ji bo çekdarên terorîstên DAIŞ tu dibînî ku dewleta Tirkiya piştgîriya çekdarên terorîstên DAIŞ dike. Bi rastî wextê mirov sînorê xwe em bêjin negirê hember çûn û hatinê terorîstan û hîro bibînê pêş çavê xwe gelek tê wêrankirin, tê xenqadin, tê penaberkirin û zanê sedem çi ye. Ez bawer im dibê dibê destekek ji vê bûyerê, dibê alî alîgirek ji vê terorîstê. Lê hîro em tiştê dixwazin jî û hêvî dikin ji vê hikûmeta Tirkiyê siyaseta xwe vegerîne û karibe karibe hember va êrîşa rê nedê va terorîstana pîlanê xwe yê qirêj berdewam bikin. Belê. Eger em bêne ser biryara Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan ku biryarek da ku ez dê şerê li dijî çekdarên terorîstî yên DAIŞ kem tu vê biryarê çawa dibînî? Dibînî ku dê şerê li gel çekdarên terorîstî yên DAIŞ ket yan jî ne? Bi rastî biryara wî baş e û biryara wî yanî gerek zû bibata. Gerek berî ji destpêkê yanî. Rûdanê ê bi dest êrîşê DAIŞ hat çêkirin û hat pêk anîn, gerek di wê demê de va biryara bida. Gerek destpêkê wextê Amerîka xwast vê hevbendiyê çêkê ji bo bombebaran bike DAIŞ'ê gerek ji wê demê de tevlî vê hevbendiyê biwa. Lê tiştekî baş e vê biryarê da bi rastî. Ez vê biryarê dame bi rastî. Kenerînê min ke nivîskar ez vê biryarê dame. Ez dixwazim bi rastî beşdarbûna Tirkiyê di nav vê hevbendiyê tiştekî baş e. Yanî tiştekî bikêmayî karibe karibe berî Kobanî were ketin karibe vê êrîşê red bike, dûr bixe. Heta karibin va karibin yanî Kobanî dûr bixin, nekin nebin vê meydanê komkujiyê. Belê. Mamosta bi boçûna te boçî ev biryara Serokê Tirkiya zî net hate dan yan jî zî ev biryara neda ku şerê li dijî çekdarên terorîstiyên DAIŞ biketin? Ji ber jê tê xwestin wek dewleteke Tirkiye di nav nav mewqeyê xwe navendiya xwe yê sereke dilîzê di nav vê Rojhilata Navîn jê tê xwestin hîro helwesteke xwe yê diyarkirî hebe ji tiştê tê çêkirin di vê demê de. Ji ber wê jî yanî Tirkiye wextê vê biryarê da ev biryara tê jê xwestin yanî bixwazê nexwazê kê va biryara bide. Belê. Mamosta eger em bêne ser rewşa wan awareyên rû li Tirkiye girtîn û ke ew di çi rewş de jiyana xwe diborînin? Rastî rewşeke herî zehmet e. Rewşeke yanî rewşa hemû penaberan kê çawa ye? Rewşa xelkê me yê Iraqê dema bi nûdî dema sala nûdî de çawa her deverê de penaber bûn? Ew tam rewşê Kobanî niha. Belê. Serederiya Tirkiya digel van penaberan ya çawa ye? Bi rastî nebûyî şeklê ê mirov dibîne em gelek ji wanî hîn bêtir ba. Eger em bîne ser bajêrê Kobanê bi dîtina te boçî çekdarên terorîstî yên DAIŞ hende hewal bo ser Kobanê hebûyne? Bi rastî hedefên xwe hene ji ber Kobanê ketî navbera Efrînê û Herêma Cezîrê. Ka wextê Kobanê bibe karibe mesela karibe bişkînê Rojava bike du par. Karibe hino hino deverê din jî dawet bike. Belê. Mamosta Gemîle ser harîkariyan deverên diyên Kurdî bo Kobanê bi çi şêweyek bû yan jî çawa harîkarî digel Kobanê dihate kirinê? Bi rastî ev alîkariyê baş bûn. Alîkariyê saziyê Xêrxwaza Barzanî wextê gelek tiştê tiştê girêdaye bi tiştê pêwîst ji bo penaberan da saeta wê xweş tiştekî pir baş bû. Lê em dixwazin berdewambûn hebe vê alîkariyê û em dixwazin jî alîkariya leşkerî jî were dan. Ji ber hîro ka ka çekê leşgerî tune bin mirov ba deverê xwe biparêzê ev devera namîne. Hûn dibînin yani dimeyzînin ev navçeyê DAIŞ'ê ev hêzê DAIŞ'ê çi çekê ji Mûsilê yan ji Reqayê anîbû. Belê. Çekên hanî ne normal bûn. Ew bi vê çekana karibû bigihê ev ev pêştbûnê gelek pêk bînê. Belê. Û bi rastî jî ez karim bêjim Kurd hîro di Rojava de sînorê Tirkiyê diparêzin. Dirêjiyê sînorê Tirkiyê diparêzin. Ne bes deverê xwe sînorê Tirkiyê jî diparêzin. Yanî hîro Kurd hîro xwe ispat kirin weke cêgeheke aram ji hemû xelkê Rojhilata Navîn. Ev tişta jî ne hêsan e. Di demê şer û demê ev tiştê çêbî tiştekî ne hêsan e. Kurd hîro şervanê xwe ne jî û parêzvanê sînorê jî. Belê. Belê peywendiyek digel me de ye kekê Mistefa fermo. Merheba bira. Serçavê min keke Mistefa. Xêra namê vanê te dikene Olî. Zor spas. Em zor xêra bi navî dikin bes nisbet bi Rojavayê Kurdistanê. Belê. Sebeb çi ye? Ehzabên Kurdistanî li wêrê hev nagirin, ê ku di nagirin, sebeb çi ye? Boçî YPK kesê dî qebîl nake ji xwe zêdetir? Belê. Gele ehzabê Kurdiyê tên, Hizbi Demokratê Kurdistanî, me çekdarê hey li vêrê çêtin çi de Sûriyê nahêlin bira. Belê. Em hemî misteedîn, em hemî misteedîn biçin Rojava bergiriyê ji Kobanê bikin, bes nahêlin. Sebeb çi ye? Belê. Belê zor spas bo te kekê Mistefa. Mamosta Cemîl ez ser pisyara kekê Mistefa ku Rojavayê Kurdistanê sebeb çi ye ku layanên siyasî êk nagirin? Bi rastî gelek sedem hene. Ev sedemana jî pirî xwe girêdayne bi berjewendiyê partîtî. Heger hîro mirov însanên Kurd bi rengekî netewî bifikire yanî Hîro Kurd gerek hemû dest bidin hevdi nenêrin meselen ev ev hêza çi hêz e, ev hêza çi kirî û çi nekirî. Em di vê demê dixwazin bêjin. Yanî gelek qersbûn çêbûn. Gelek tiştê wî bi vî rengî çêbûn. Em ez hîro yanî ez hemû ji hemû hêzên Kurdî ve yek zimanî dibêjim. Hîro divê em yek bin. Divê yekbûnê biafirînin. Heger em nikaribin ev yekbûnê çêkin ji ber çi em berpirs in. Berpirsbûn ji xizmetê tê û bi rastî jî em gerek hîro di vê demê de yekbûnê xwe yê kurdî ji zû amade bikin nav Rojavayê Kurdistanê. Belê. Belê nivê ser rêber hebûn zor spas bo te û bo amadebûna te û dubare tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Sax bî, saeta we xweş. Zor spas. Belê bîneran ji ber ku egerekê teknîkê em neşên berdewamê bideyne xeleka xwe ya evroke li vêrê jî em dihîne dumahiya xeleka xwe ya evroke. Hêviya me ew e ku me şiya bîtin xizmeta hewayên berêz kiribîtin. Ta em û hîno xeleke katî û babetekê dî Xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hewe.